Dem baş, wek hûn dibînin ev maskarana min giş peranîne. Îro ez ê pêş wekim bê ez çawa maskara bi kar tînim. Lê min maskarak ji wer aniye ji L'Oreal Telescopic Extension Mascara. Binerin firça wê gelekî nerm e, mijanka gişî dirêj dike heta mijankê hûr jî çêdike. Mijanka dirêj dike û volîm dike û pir dike. Wek gote mijankê xwe li salonekê çêkiriye û te extension çêkiriye. Wextê ku tu bi kar bîne gerek gelek carî tu bi kar bîne. Tebeqa pêşî tê bide di dua, sisiya, çara, pênca. Ji bo ku tu netîcak xweş bibîne û mijankê xwe dirêj bike tê pênc tebeqa tê bide. Wek ku hûn dibînin ez gelekî tê dixebitim heta ez netîcak xweş dibînim. Heger pirsê we hebin komênt bikin û hew. Ez li vir im tu.